Heyama zêdetir ji salekê ye pêleka nakokên siyasî û hizbî yên aloz bi Herêma Kurdistanê de derbas dibin. Bi corekî bi tenê beşek ji aborînasan û bala tebabeka krîzên aboriyên Herêma Kurdistanê û kûrbûna wan vedigerînin bo qebare wan nakokên siyasî û hizbî û şexsî ku jiyana siyasî Herêma Kurdistanê dagîr kiriye. Nakokî bi endazeyekî şerê DAIŞ û şehîdbûn û birîndarbûna hezaran pêşmerge û krîza derê hikûmetê û civakî jî nekariye rêgiriyê li geşekirin û qûl nebûnê wê bigirîtin. Sebaret bi nakokiyan yên navbera Neşûran Mistefa û Mesûd Barzanî û her du hizbên wan ku nêzîkî du sal in nav û nîşanên nakokiyan û çavkaniyên beşek ji rê û cihan e ku partî dijî parleman û hikûmetê girtiye ber. Nakokiyên nava baskên Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê jî kartêkirina xwe hebûye li ser xirabkirina cûre milmilana siyasî û xizmetguzariyên giştiyên deverên jêr desthilata Yeketî. Ev e ji bilî nakokî û aloziyên navxwe yên nav Yekgirtiya Îslamiya Kurdistanê ku di heyama derbasbûyî de rêgir bûye li wê yekê ku ew hizbe bi qet qebareya xwe rolê siyasî bigerîtin. Bi dirêjiya wî heyamî jî nakokî geşe kirîne bo nava fraksiyonên parlemaniyên kurdî li Bexda ku li wir jî zorbeya kertên cudeyên hikûmetê û civakiyên herêmê vegirtiye. Bê curekî zehmet bûye kayek, kertek, biyavek bihête dîtin, pir nebîtin lê nakokî û hevrikiya teska hizbayetî. بڕیارێکی عەقڵانی بە مەنتقی بدەین دوور لە ڕق، دوور لە کار و کاردانەوە. Li pal hemû vê yekê êka din ji wan nakokiyan ku çend roje keftiye ber behs û çûye ser embara nakokiyên din ên herêmê, li ser hevdu nivîsîna her du karbedestên diyarên Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê ku biryar wiha ye li ser yek bask û grûp bin nava wê hizbê ku ew jî baska zorîneya mekteba siyasî ye. Çend roj e her yek ji Şanas Îbrahîm Ehmed û Mela Bextiyar êrişên şexsî dikene ser hevdu û hevdu tuhmetbar dikin bi gendaliyê û veşardina pare û bihederdana samanê hizbî. Bi nerîna beşek ji çavdêran ev cûre nakokî xizmetê bi şefafiyetê û eşkerekirina rastiyan dike bo nerîna giştî. Lê hindekên din jî li wê yekê dilgiran in ku bibîte cihê zêdebûna nakokiyan û alozbûn û dirustkirina valatiyê, bi taybet ku çêroka babekirdin û hildana gendeliyê û hevdu tuhmetbarkirina siyasî di nava welatê me de negihîte nava holên dadgehê, di nava mîzaca siyasî û civakiya xelkê de asê dibît. Bi nerîna hindek ji çavdêran jî, kontrolkirina rewşa giştî Herêma Kurdistanê û parastinê ji daketina zêdetir lê çêkirina nakokiyên mezin dest pê diket bo nava nakokiyên biçîk. Ev kontrolkirina jî pêtivî bi hestê niştîmanî heye û kar jî divêtin bi yasa û yasa serwerî bihête sponserkirin. Ev e ji renge di niha de di herêmê de gelek şairiyet tê de hebît.